Serok Apo yanî em giyandin vê merhelê em giş kirin yek yanî. Heya yek ji me hebe, heya yek ji me hebe em ê berxwedanê bikin. Û berxwedan ne ji îro me kiriye. Ji bo serok û felsefa serok ag îro ana İmralê de ye wî dernaxin. Tu li vir çi dibe? Tu li vir xurt dibe. Tu dibê bera ez îro herim şerê dijmin bikim, ez wî ji axa xwe derxim bera ez şehîd bikevim. Yanî ev tehdîdatê dijmin û çîkê dijmin em hesab jê nakin. Yanî çilo em hesab jê nakin? Em bi îrada xwe em hesab jê nakin. Navê me Xalis Ciwan e û navê min malbatî Ebdirehman Osman Osman e. Navê bavê Hemîd ez têm naskirin. Emrê me 62 sal e yanî û em ê berdewam bikin heta nuqta xwîn li canê me dihebe em ê şerê xwe berdewam bikin. Zatî em tev hemla bûne ji serê kaniyê em belişîne heya em giyane Reqayê. Ji Reqayê me dest pê kirî em çûne Minbicê. Minbic me xilas kirî dûr me dest dê hemla Dêrê Zorê kirî. Dêra Zorê jî me rizgar kir yanî. Ev hemlana giş ez tevlî bûm êdî yanî. Yanî ev şoreş şoreşa şeref û namûsê ye giş 70 salî Heya 18 salî divê tevê şoreşê bibe ku em axa xwe rêzgar bikin. Min ne karakterê dikir di cebhê de. Layê mintiqê bû. Min mintiqe giş nas dikir yanî. Rê min ji hevalan re vedikir. Rê min ji hevalan re vedikir çilo hingî tirsa min ser qewetê yanî min digot ez vî emrî xeyot bera ez Têke muwecehê de û ne heval tiştek wan bên. Yanî çiqasî em bêjin me ev kar kirî dîsa kê me tiştek nekiriye. Dîs me tiştek nekirî. Leno hevalê me ê gilçiyê karê wan kir em xêra wan em me ev kar me, me kir yanî. Ji bo çi ez cihê xwe digirim nav şoreşê de û ge ez şervan im îro û emrê min 62 sal e. Divê em vî karî bikin. Û em jê bikin ji bo cîlê pişt me bê. Ji bo ew têkeve xweşiyê de. Bala dijmin nebêjin wek berê yanî evana ummîne û tişkî wan tune ye. Bala vî tiştî nebêje. Vê qeweta îhtîlal em ê ji vir derxînin. Teknîkînê wan jî xurt bin. Ê me bi îrada me em ji wan xurttir in. Heya yek ji me hebe. Heya yek ji me hebe em ê berxwedanê bikin. Û berxwedan ne ji îro me kiriye. Ji sedê sala me kiriye. Ji bo serok, ji bo serok û felsefa serok ag îro ana İmralê de ye wî dernaxin. Çima wî dernaxin? Leennu zanin wî derxin Gwî derxin yanî felsefa wî wê vê alemê gişî bigîne hev wê bi ser keve û em ji çi însanî dixwazin û wilo gil min binerin û di vî emrî de û heya îro ez nav vê şoreşê de me çi însanê dilşewat be dilşewat be û ji qewmiya xwe hez bike û ji welatê xwe hez bike lazim têkoşînê bike. Êk nikaribe yanî kitaban be kari xwarinê biqedimîne. Êk nikare xwarinê biqedimîne bi zimanê xwe kari bes bi zimanê xwe biştexile. Mere bû şervan mere malbatê di di alî. Mere di di alî bes ne ginu yanî mere dev ji malbatê digir na. Dîsa kê em karê xwe yê eskerî dikin û karê malbatê jî em dikin. Bes çilo lezin em karê xwe yê eskerî bêtir ji karê malbatê bikin. Leno gav em karê xwe yê eskerî bikin malbat wê mirtah rakeve. Tu li vir çi dibe? Tu li vir xurt dibe. Tu dibê bera ez îro herim şerê dijmin bikim ez wî ji axa xwe derxim bera ez şehîd bikevim. Malbata min wê bieyişe. Şoreş, şoreşa şeref û namûsê ye û çi însanê giş 70 salî heya. 18 salî divê tevê şoreşê bibe em axa xwe rêzgar bikin û em bi ser kevin.